Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercûma Riyadussalihîn 183. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behseke nû. Çi ye navê behsê? Dibêje Babu istihbabil musafeheti indel liqai ve beşaşetil wechî ve teqbîli yedil reculi salihî ve teqbîli weledihî şefeqeten ve muaneqetil qadimi min seferin ve kerahetil înhina. Dibêje çi? Musteheb e, yanî sunnet e, xêr e, wextê mû rasto birayê xwe yê misilman hatiye, inde liqa, wextê mû mulaqiyê birayê xwe yê misilman biye, mû çi bike? Mû musafehe bike, mû biçe destê wî. Musafehe. Mû çi toqa bide destê wî, bi tirkî dibêje toqalaşma. Mû destê wî bi çi musafeha wî bike, biçe destê wî. We beşaşetil wechî, mû rûbeşaş be. Nakolmo destê wî çi destê wî weca li rûyê mo ebûs, rûyê mo tirş û tehl ne welî. Welî rûyê mo beşaş be, mutebesim be. We teqbîl yed recul salih, mo dest destê mirovîk salih be, alim be, salih be, destê wî maçî bike. Ev jî musteheb e, sunnet e. We teqbîlî weledihî şefeqeten we muaneqeten, mo zarûka xwe, Kurê xwe, kurê xwe, ewladê xwe mû maçî bike şefeqete, ji bo şefqetê, ji bo merhemet û dilovaniya, mêhrîbaniya dilê ma mû zaroka xwe maçî bike. We muaneqetil qadimî mîn seferin, vêca yekî ji birayê ma yê misilman ji seferek dûr hatibe, ji seferê hatibe mû biç destê xwe stoyê wî werîne, Destê xwe stoyê wir muaneqe dibêjinê, kucaklaşma dibêjinê tirkî, mû muaneqê bike, destê xwe stoyê werîne welî nîzîk xwe bike. Lê belê ne her bên. Ne, ne ku mesela ji çûye ji derve hatiye an ji mala xwe hatiye na, ji seferê dûr hatiye, ji seferkê hatiye hingê. We muaneqetil qadimî mîn seferin we kerahiyetil înhina. Lê belê vo cihê her hemiya de xwe tewandin tine be. Tê welî xwe tawînin a, xwe tawînin yanî xwe îca welî xwe nifz dikin ev ne caiz e. We heçku biçin rukû, we biçin rukûê haşa ev ne caiz e, ev mekrûh e. Em me çi fêm kir? Sunnet e, musteheb e, wextê mû rast û birayê xwe yê misilman hatiye mû biçe destê hev, biçe destê wî û mû rûybeşaş be, Rûyê me welî mutebesim be, kenûk be û we teqbîl yed er-recul salih, însanek salih, alim, fazil, fazîlet, mû destê wî kore maçî bike, mû maçî bike sunnet e û we teqbîlî weledîhî şefeqeten mû zaroka xwe maçî bike ji bo şefqetê. We muaneqetil qadimî mîn seferin, ew ê ku ji seferek dûr hatbe, mû biçe stoyê, xwe bavije stoyê wî, destê xwe ser stoyê wî re bavije û we kerahetil înhina, lê belê mekrûh, mekrûhbûna xwe tewandinê, we heçku mû çêkê re biçe rukûh, mû xwe tewîne, ew mekrûh e. Çi qatê şêst behîne. Yanî hin dibêjin mesela Quran besê me ye, temam Quran kelamê Xwedê ye lê belê ev çawa yê tetbîqata Quranê bê kirin? Bi hedîsên pêxemberê Xwedê guhê xwe qet'îyen nedin û guhê xwe nedin û yanî çi zerara va hedîsa heye ji xeynî feydê zerara va heye? Yanî hedîsa 885 An Ebil Xettabî Qetadete, ji Ebûl Xettab Qetade, navê Qetadeyê hate neqilkirin, qale dibêje, Qultu li Enesin, Min ji pêxemberê min ji Enes pirsî, Enes malî me xizmetkarê pêxemberê Xwedê bî, Enesê kurê Malik, yanî deh sal, nêzîk deh sala xizmeta pêxemberê Xwedê kiriye. Min ji min ji Enes pirsî, Ekanet el-musafehetu fî eshabê Rasûlîllah, gelo musafehe, yanî çoyînde çoyîn destê hev li nav sehabiyên pêxemberê Xwedê de hebî? Qale neam, got belê, çoyîn diçon destê hev, yanî diçon destê hev forî destê hev dişidandan. Belê, Rewahul Buxarî, ev hedîse Îmamê Buxarî neqil kiriye. Hedîsa 886ê. Ve an Enes radiyallahu anhu qal, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Lemma cae ehlul Yemenî qale Rasulullah, Wextê ku ehlê Yemenê heyhetik rêkirin cem Pêxemberê Xwedê, hatin cem Pêxemberê Xwedê ehlê Yemenê, Pêxemberê Xwedê hûlî got wa, hûlî got, Qed caekum ehlul Yemen, Ehlê Yemenê hatine, ey sehabiyên me, ey hevalên me, ehlê Yemenê hatine, ve hum ewwelu men cae bil musafahetî, yên yê ewwil musafahe îcad kirîn ew e, ew in, yên ewwil çayîn destê hev, toqalaşma dibêjin tirkî, çayîn dest hev, destê hev, çayîn dest hevî yê ewwil îcad kirîn, ewwil tetbîq kirîn, ew in, ehlê Medînê ne dîrokê de. Wehum ewwelu men cae bil-musafahati. Rewahu Ebu Dawud bi isnadin sahîhin, ev hedîsa Ebu Dawud neqil kiriye bi senedik sahîh. Hedîsa 887. Ve anil Beraî, ji Beraê kurê Azib hate neqilkirin radiyallahu anhu, Xwedê jê razî be qale gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ma min muslimeyni yelteqiyanî fetesafahan feyetesafahanî îlla gufire lehuma qeble en yefterîqa. Di misilman rasta hev bên û musafaha hev di bikin, biçin destê hev û de hîş ji hev nebîn, destê wa ji hev neqetayî, Xwedê gunhê we efû dike. Xwedê gunhên we yên biçûk efû dike. Gunhên mezin ji manî me bê îstixfar Xwedê efû nake yanî divê îstixfar bê kirin yanî. Xwedê bivê we ji efû dike lê belê gunhên biçûk ev tiştê hûlî bi munasebetê hûlî tişta tê efû gunhên te efûkirin gunhên biçûk in ne gunhên mezin in. Bêje çi ma min muslimeynî yelteqîlanî feyetesafahanî di misilman rasta hev bên musafaha hev bikin biçin destê hev û de Îlla gufira lehuma qeble en yefterîqa, hî jey nebîn, destê wa jey neqetayî, Xwedê gunhê wat ef, mexfîret dike, efû dike. Rewahu Ebû Dawud, ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 888. Ve an Enesin qal, ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Enes, qale, Qale raculun, zelamekê got ya Resûlallah, zelamek ji pêxember, zelamekê ji sehabîkê ji pêxemberê Xwedê pirsî got ya Resûlallah, ya qasidê Xwedê, er-raculu minna yelqa exahu ew sedîqehu, yekî ji me rasta birayê xwe yê misilman tê yan jî rasta Dûstîkê xwe tê, hovolîkê xwe tê, eyenhenî lehu, gelo bila xwe jê re nifs bike, welê biçe, heş ku biçe rukû'ê xwe jê re welî nifs bike, yan na, qale la, Pêxemberê Xwedê got, nexêr, bila we neke. Qale, efe yeltezimuhu we yuqebbiluhu, gelo bila biçe stoyê wî, xwe bavje stoyê wî, ber xwe ve bişidîne û ber singê xwe ve bişidîne û we yuqebbiluhu, bila maçî bike, Pêxemberê Xwedê qale la. Pêxemberê Xwedê got bila welî jî neke. Qale fe feye'xuzu biyedihi we yusafihuhu. Gelo bila nexwe bi destê wî re bigire û musafehê bike, biçe destê wî? Qale ne'am. Got belê. Rewahu Tirmizî, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesen. Gotiye hedîsek hesen e, yanî qenc e, rind e û salem e. Ma heşko me got hedîs ji beyo vecê gotî kengê biçin stoyê hev, xwe boca stoyê hev kengê wextê ku ji mêj ve hevdin nedît bin. Wekê ço yekî ço bi seferê ya mesela bajarên mezin hevdin qewî nabînin welî ji bêhya hev kiribin yanî ji bo muhebbetê karin biçin stoyê hev. Belê hedîsa 889ê Ve an Safwan bnî Safwan bnî Assalin radiyallahu anhu Ji Safwanê kurê Assal hate neqilkirin Xwedê jê razî be qale gotiye, Qale yehûdiyun li sahibihî Yehûdîkê yekî cihû ji hevalê xwe re got, Îzheb bîna îlâ hâzâ nebiyî Em biçin cem wî wî pêxemberê ha. Yanî ew dibêje pêxember im. Haşa. Em biçin cem wî. Fe'etaya Rasûlallahî Hatin cem pêxemberê Xwedê. Fese'elahu an tis'i ayatin beyinat Neh mu'cîzên eşkere, açiq, eşkere yê Mûsa aleyhîsselam ji pêxemberê Xwedê pirsîn ka zane ka nizane. Yanî me heger pêxember be yê bizan be, heger ne pêxember be nizane. Fese'elahu an tis'i ayatin beyinat Neh mu'cîzên Mûsa aleyhîsselam ebî mesela esayê wî û destê yed û beyza destê wî wextê xwe tê xisto bin çeka xwe de dertê xisto weke lampekê weke el fenerîkê lampa desta ronahî dida nûre jî biriqî. Vesaire. Yanî ev neh mucîzen Mûsa jê pirsîn, Fezekere el-hedîse, Peyamberê Xwedê tabî cewab da, Fezekere el-hedîse, vêca rawî ev hedîse he welî Peyamberê Xwedê ji hûlî hûlî cewab wiha da, welî dirêj neqil kir, lê vê de hemiyê neqil nake, Îla qewlihî feqebbela yedehu ve rijlehu, dest û lingê Peyamberê Xwedê maçî kirin. Wextê ku wextê Peyamberê Xwedê cewab welê rast da, zanîn Peyamber e, destê wî maçî kirin û lingê wî jî maçî kirin. Ve qale neşhedû enneke nebiyyûn, gotin em şehde didî, em şehdebînê didî ku tu pêxember î. Rewahu Tirmizî ve geyruhu bi esanîde sehîhetin, ev hedîse Tirmizî û ji xeyrê Tirmizî neqil kirine bi senedên sehîh, senedên salem. Hedîsa 890. Ve an Îbnî Umere radiyallahu anhuma qissat qissatun qale fîha, ji Îbnî Umer hate neqilkirin qisseyek, qisseyek yanî hîkayeyek Îbnî Umer hate neqilkirin, li wê de hûrî derbas dibe li wê hîkayeyê de, Fedenewna minennebiyyi, em nêzîkî pêxemberê Xwedê bî, feqebbelna yedehu, me destê wî maçî kir. Em ji vê fêhm dikî ku însanên salih, însanên xwedan qîmet û mu'teber destê we tê maçîkirin, xwedan fezîlet û kerem destê we tê maçîkirin. Rewahu Ebû Dawûd, ev hedîsa Ebû Dawûd neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 891 ê, Ve an Aîşete radiyallahu anha qalet, ji dayika me Aîşe hate neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qedime Zeyd ibnu Harîsetel Medînete, Zeydê kurê Harîse ji Medînê ku çûye seferekê hat Medînê, fitilî hat Medînê, Zeydê kurê Harîse, Ve Resûlullahî fî beytî, Pêxemberê Xwedê li mala min vabî, oda min vabî, Ya me Aîşe dibêje jina Pêxemberê Xwedê, Fe'etahu, ew Zeydê kurê Harîse hat cem Pêxemberê Xwedê, feqere'el bab, destê xwe li derî da, feqame îleyhî nebiyyu yecurru thewbehu, Pêxemberê Xwedê rabî ji pêr va çû, ji ber dev va çû, pêş va pêr va çû, welê cilê xwe dixirxira, yanî cilê wî ser welê cilê erdê ra dixiran. Fe'teneqehu, xwe avêt stoyê wî, weqebbelehu, maçî kir. Manî me ji mêj bo ku çûye seferekê dûr, Pêxemberê Xwedê bêhiyê kiriye, bêhiya sehabiyê xwe kiriye. Fe'teneqehu, xwe avêt stoyê wî û weqebbelehu, maçî kir. Rewahu Tirmizî weqale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Hedîsa 892. Ve an Ebî Zerr radiyallahu anhu qal, ji Ebû Zerr hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale lî Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu weselam ji min re hûlî got, La tehqîrenne minel me'rûfî şey'en, Ti bî tişta qenc biçûk nebînin, ti bî tişta qenc, tişta xêr biçûk nebînin, welew en telqa exake bi wechin talîq, welew ku te Rast o birayê xwe yê misilman bî û wechik beşaş, wechik bi rûyik beşaş û kenûk, welê rûy rûyik mûna spehî, te rast o birayê xwe yê misilman bî, ev jî xêr e û vê jî biçûk nebînin. Yanî vê bi kêmahê nexin vê de tiştê hûlê erzan û belaş û vico bi xêr tiştê hûlî bikine. Rewahu Muslim, ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 893. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê raz be gotiye, Qabbelen-nebiyyu el-Hesene bne Eliyyin radiyallahu anhuma, Pêxemberê Xwedê neviyê xwe Hesenê kurê Elî, Hesen û Huseyn neviyên Pêxemberê Xwedê bî, kurên Fatîmayê bî, vêca neviyê xwe Hesen maçî kir. Pêxemberê Xwedê neviyê xwe Hesen maçî kir. Feqale el-Eqre'u bnu Habîsin, wê dê wê hûnê de Eqre'ê kurê Habis, reîsê qebîlekê, qebîleke Eqre'ê kurê Habis, nik Pêxemberê Xwedê bî, hûlî got, Înne lî eşreten minel weledî, ma qebbeltu minhum eheden, deh kurên min hene, min yek tinê maçî nekiye. Deh kurên min hene, min yek tenê maçî nekiye. Feqale Resûlullah, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men la yerhem la yurhem, heçî rehmê nebe, rehm rehm lê nayê kirin. Heçî rehmê neke, rehm lê nayê kirin. Tu bê merhemet î. Xwedê qelb ji qelbê te merhemet derê xistiye, ma ez çi bikime? Belê, muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslim neqil kirine.